باجارê Amûdê tê nasîn bi rewşenbîr û helbestvanên xwe yî gewre û jîr û Ne'manî Hecî Yûnîs yek ji van helbestvanan ye ku ji nêzî 15 salan helbesta dinivîsîne û xwe dibîne ji dibistana Mellayê Cezîrî û Seyidayê Tîrêj û bilî wan ji stûnên helbesta Kurdî. دما قومي دس بهالبستي كر وقت بي اف ريبرن مجي اف كسي وقت بي جمر جبو ملتي ما بان كرن ووقت بي باندورا وانجي قال لك يهبون ويم وقت سيداي تيريج باندورا بي قال كي دي جيانا مد هبو ما بيراني ناوي حرصال تشيت كر ومهالبستي ويجي ما قش دخندن ومشروفات كرن وما هلبستي وي جبر از دبيجم بشتي جقرخين يعني دي هلبستا كلاسيك كس وك سيداي تيريج ايرورو نهاتي هلبستوان. Ne'manî Hecî Yûnîs duwarê helbestê de bi navê Bahozê Amûdê hatiye nasîn û ta anha zêdî 10,000 malikên helbesta klasîk nivîsandiye û pirtûkek amade kiriye û li hêviya ku were çapkirin. تاهبم أزل دنيي تركات ناكم بخدي صار كري دستي من إيرو تاج هر كارو كدي شبو روجان أزدتاتو لا تدما أي ولاد لي بهيفي ولا فانا جهيجم مقصدي. Şagirtên Bahozê Amûdê dibin çavdêriya wî de fêrî zimanê Kurdî û helbesta dibin û ew jî mîna mamosteyê xwe helbesta dixwînin û ji ber dikin. دبستانك المالا خو فكر من فيري زماني كردي كر و بيشقرتنا مجي دواري هلبس يجي كر مفيري هلبس يجي كر حتى عنها دوراسي سدو بينجي مالكي ملا هلبس ملا احمد خاني وملا احمد جزيري وسيداي تيريش ومامسي خو باوز ما ازبر كريه وەکو هەلبەستن کلاسیک li ber dilê Bahozê Amûdê birûmetin herûha hezekûînî din jî heye ev heza wî dan heva kelûpelên Kurdî yê kevnetorî û dîrokî ku nêzî di 100 perçe alav û entîkeyên kulturî û kevnetorî dane hev. ev tiştê ku ginhama civan dinin jî pirê wan yani gelkî bi zehmetî çêbûne yani wekê tibîne ser destar ev destar kesê ku destar çêkirî çi kirî karî çi bû şer bi kevir dikir heya ew destar çêkirî ev kevirê eşk û ja ew tiştê berê jî wek êna tinebûn yani ew wê hesinek banyana ya wê kevirekî dijî banyana heya ew kevir ji xwe girover dikirin destarek dikirin curnek ji bo danê xwe têl bikutin wexta mero têl mijûl dibe divan tişta de mero dinere ev kedek نهن دكي اف كدا هان دفي مرو في كدي وقت بي نافي بشخوا وجبيرا نكي في كدي قدر وقيمته رومد بدي. Mala Bahoz bûye mîna pêşengeheke kevnetorî ku gelek alavên dîrokî tê de dihewîne mîna melhêbê û destar û elbeya pîvana genim û zembîl û baweşînkin ku bi desta hatine amadekirin û perçeya herî girin nasnameya Bapîrê Bahoz e ku ji serdema Osmaniya ye. Bavê Ebêd yê godwarê helbestê de tê nasîn bi navê Bahozê Amûdê alavên milletê xwe yî kevnetorî û dîrokî dide hev û watparêz e û herûha dîroka vî milletî yan û jin dide zanîn di gel êş û xemên wan de diriya helbestin xwe de da got sibarojê de Kurd ji hêla hemû milletan ve bêne nasîn. Xunav Îsa Rûdaw, Amûdê.